Li Tirkiyeyê li gorî ku Wezareta Perwerdeyê destnîşan kiriye di polên 5, 6, 7 û 8 de xwendekarên ku bixwazin dikarin wek dersa bijare, dersa zimanê Kurdî bibijêrin. Di vê çarçoveyê de pêvajoya bijartina dersa bijare di sê rêbendanê de dest pê kir û dê heta 21 rêbendanê jî bidome. Di vî warî de jî rêxistinên zimanê Kurdî bang li malbat û xwendekaran dikin ku bila xwedî li zimanê xwe derbikevin û dersa zimanê Kurdî bibijêrin. Berdevke platforma zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî balê dikeşe ku bijartina dersa zimanê Kurdî çi qasî zêde be dê ew qas bo zimanê Kurdî baş be û deriyê nû dê vebin. Wexta ku derza bijarte bû bingeh tu dikarî sibehê yanî dibistana hema de zimanê Kurdî bike zimanê perwerdeyê jî. Ev dibe gavek. Gava di dua mesela mero di vêna dibîne got mesela gelek mamosteyê me hene ew mamostê got îro tayîna wan nayê kirin. Dibistan xelas kirine û feqîra li vyalî perîşanin. Mesela wê rê ji wa jî re vebe, gelek ji wa wê bibin xwedîkar. Di dua ez bawerim hinekî wê baweriya Kurda jî wa were. Min ev mesele ciyana xwe de dît, keçika xwe mişand wexta got di wî warî de bû, min dît dihat malê ji min re digot min baba ev Kurdî ye ev jî Tirkî ye. Ew hişmendiyekî Kurdî pê re çêbû. Lê nayê wê meعنê got derza bijarte çareseriya her tiştî ye, ev gava pêşî ye. Ji bo ku eleqa ji bo zimanê Kurdî zêde bibe û xwedî ziman were derketin, rêxistinê zimanê Kurdî kampanyayan jî li dar dixin. Hereketa zimanê Kurdî Hezkurd radigihîne ku bo xwendekarên ku dersa zimanê Kurdî bijartine dê ferhenga zimanê Kurdî û pirtûkên çîrokan ên Kurdî werin diyarîkirin. Rêveberê Hezkurdê Mehmet Saîd Öztürk dibêje ew dixwazin zimanê Kurdî bi xwendekaran bidin hezkirin û bala wan bikêşin. 1920 de ji sed zarokê Kurda sed zarokê me ji sedî sedê wan bi kurmancî de axivîn li îro 2020 de sed sal ketiye vê neqebê de ji sed heb zarokê me dihî 20 hebê wan karin bi zimanê zikmakî û dayîkê xeber bidin. Ji ber wî havî me jî got evî zimanê pîroz û wenda dibe û ser wijdanî û ser axlaqî jî me got kî em êdî divê ji van zarokê me re ji vî milletê me re ev zimanê pîroz bira wenda nebe em xizmetekê bikin. Navê wê Raman e. Raman dixwaze li dibistanê dersa Kurdî jî hilbijêre. Li gorî daneyên Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiyeyê di sala 2021 de bo dersa zimanê Kurdî sê mamoste tenê hatibûn wergirtin û niha girêdayî Wezareta Perwerdeyê 76 mamosteyên dersa zimanê Kurdî hene ku bi milyonan xwendekarên Kurd hene û 1500 mamosteyên dersa Kurdî jî li benda peywirdarkirinê ne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.